Pêşeroja civak û jin. Em jî şifa xêrê ji birîndarê di Rojava re, xelkê xwe yê Rojava re dixwazin û em bejna xwe li ber şehîda himîl tewînin û Erdogan bûwe gurekî har, bûwe hovekî û vê dinyayê keta. Heta bi kevir û dara êrîşê xwe dibê ser vê wehşiyetê, vê neînsanetiyê. Kesek nikarê pê ve ravê, neye neye ki dibêjê. Kesek nikarê êrîşî Rojava dike. Ê Şingalê çê Rojava ji Rojava tên Şingalê êrîşî dike. Va di birîndarî me jî çêbûne eskerî, êrîşî nuqtê eskerî kir. Şehîdekî me çêbûye, di Rojava şehîd çêbûne. Ê kesek nikarê vê îradê bikê tune. Kesek nikarê vî fikrî bikê tune. Em ê li ber xwe din mij teng û topê wî netirsên. Çi bikê jî em ê li ber xwe din. Tirsin ji teng û topê wî em ê vî karî dine meşandin û em ê bi tir meşê xwe çêkin û bi tir berxwedaniya xwe meztir kin û em ê daxuyaniyê xwe bi tir din û em ê dengê xwe gihînine vê dinyayê himî kesek nikarê vê îradê bikê tune. Ne li Şingal û ne li Rojava û ne li derekê. Çi bikê bera bikê. Û serketin îşela a me ye û serketina miletê bindest e û a vî fikrê serrast e û a însanetiyê ye. Yanî ev teyareke hero berdewam êrîşî me dike, êrîşî Rojavayê dike. Heqê xwe nîne. Yanî maleke sivîl daye, jinek birîndar kiriye a êzîdî, maleke êzîdiya daye, heqê xwe nîne. Êrîşa li me çê dike, em jî kê di qada bin û meşa çêkin û ser piya bin û. Weke jinê êzîdî em jî sersaxiyê ji wan re dixwazin. Em şifa xêrê ji birîndara re dixwazin. Rastî ne heq e, yanî êrîşî malê sivîla ke, êrîşî zaroka ke, êrîşî jina ke. Heval berî em destî bi axaftina xwe bikin, li ser ruhê tevahiya şehîdan deqîqek rêz girtin. Şehîd roniya riya me ronî dikin şehîd sax in tu carî namirin. Gelî miletê hêja, gelî miletê bi rûmet î bi xîret. Hûn zanin îro teyarê Tirkiyeyê hevkarê wan dijminê xwîn vexwer heke ser xwîna mileta dileyîzin siyaseta xwe qirêj dewletê tê li ser xwîna mileta jiyanê dikin. Hûn zanin heke ve sê roja teyarê Tirkiyeyê nesekinîne ser Şingalê ew zarwê Dêzîdxanê kel fermana sisêy heşt DAIŞ ji kê nerdîn, ji Iraq hemû bijwîn kirîn, ne bi tenê Şingalê berxwedanî kirîn. Ji Bexdayê bigire heta Şingal ve deridikevê. Zerwê Dêzîdxanê bi xwîna xwe, bi serê xwe, bi ruhê xwe Iraq bijwîn kirîn. Îro dewleta Iraqê bêdeng e. Îro dewleta Iraqê guhê xwe digire. Ev du roj e teyara Tirkiyeyê nesekinîne. Zerre de Êzîdiya topbaranê dikin. Şehîd û birîndarên me ji doh ve heyne. Dewleta Iraqê bêdeng e. Dewleta Iraqê hevkarê Tirkiyeyê ye, hevkarê Erdogan e, şirîkê Erdogan e. Şirîkê mala Barzanî fermana siseyî heşta. Miletê me ji xwe fîm bikin. Gelî miletê Êzîdî rabine ser xwe, hûn besî fermanayne. 74 ferman li ser miletê Êzîdî de hatîne, miletê Êzîdî xelas nebûye. Miletê Êzîdî. Li ber fermana qewiya kê Şingal parast? Zerrê Nêzîbxanê kê Şingal ji DAIŞ bijwîn kir? Zerrê vî miletî ev şehîdê te ji dohîdarê te şehîd bûyîn. Wan DAIŞ ji kêna wan Şingal bijwîn kir. Hola te û sîmeleke dest bidine yek, destê xwe bigine destê yek de û rabine ser xwe. Çi dibe bila bibe, em bi çar şehîda pênc şehîda em bi bin nakevin. Em bi şehîda serbilind in. Em bi şehîdên xwe serbilind in. Em berxwedaniya xwe qewîtir dikin. Em berxwedaniya xwe mêztir dikin. Em bi şehîda kêm nabin. Çi dibe bila bibêjin gavê paş de navîjin. Em ê berxwedaniya xwe qewî kin. Em pişta yeba şêna, yeca şêna, sayî şêna, hol hola Tawisî Meleka, hol hola Tawisî Meleka, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo.